Silav bîneyê têja ev dema û hemî demê te şad bin pê xweşhalîn ji vanê me nêvû ve bo pêşkêşkirina xelekekanî ji bernamê îkonomî, bernamê aborî li kanalê Badînan Sand û her wisa dihête pêşkêşkirin li radyoya Dengê Badînan li Duhokê. Xwişk û birên hêja li vê xelekê de me hewla dayî ku şirovekirineka zanistî bideyne ew girêbestê naftê yê hikûmeta Herêma Kurdistanê digel kompaniya naftê cîhanî yê biyanî. Çunke bi heqîqet ev e maweyekî gelek dirêj e sebeta naftê û doseya naftê bûye mijar û bûye babetekî germ li hemî navendê me yê zanistî û her wisa li îlamê û ragihandinê û her wisa û îhtîmal e bûye cihê nakokê jî gelek cara di navbera layenê siyasî sebaret dîrasetkirin û helsengandina babetê doseya naftê li Herêma Kurdistanê çunke gelek layenê siyasî heta vê gavê û her wisa gelek navendê zanistî û kesanê rewşenbîr û akademî rexneka tund heye beramber hikûmeta Herêma Kurdistanê ku neşiyaye danûstandinê xwe de li gel van kompaniyê biyanî serkeftinê bi dest vebînît û her wisa neşiyaye hêza xwe ya danûstandinê ya tefawudî digel van kompaniya bi kar bînît bo wê şendê bişêtin siyaseta xwe ya naftê de ya serkeftî bît. Çunke şêweyê girêbestit hikûmeta Herêma Kurdistanê heta vê gavê dibêjinê şêweyê pişikdarîkirinê yanî mafekî gelek gelek mezin dete van kompaniya. Aya ew palder çi bûn û eger çi bûn yê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê pal day ku vî sîstemê girêbestên naftê ew ê dibêjinê girêbestên mişarikê peyrew ket û bi kar bînê dît gel van kompaniya û bo çî neşiyaye curekê dî yê girêbesta çunke heta vê gavê çar curê girêbesta me yê teyîn ed biya vê peywendiya de di navbera hikûmetê dinyayê hikûmetê xudan nefet û gel kompaniyatê biyanî neftê bo çî hikûmeta Herêma Kurdistanê curek hilbijartiye ku gelek xizmeta Prosa beremînana neftê diket bo xizmeta kompanya yanî teqrîben piraniya ew berhemê kompanya û piraniya ew fayde û qazancê ku kompanyatên neftê li Herêma Kurdistanê dikin gelek gelek pitir e ji wan ji wî mifa û ji wî qazancê digihîte hikûmeta Herêma Kurdistanê. Aya bo çi ev pêngave havêtiye hikûmeta Herêma Kurdistanê? Aya hikûmeta Herêma Kurdistanê siyaseta xwe ya neftê de serkeftî bûye yan ne? Ev e komaleka pirsyaran e em dê hewl deyn bi rêka şirovekirina me û bi rêka şirovekirina wan têbîniyên me ser girêbestên neftê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de em vê re bo hewayên hêja diyar bikin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê de gelek gelek Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek gelek xeletiyê dikirîn di biyavê siyaseta neftê de. Divêtin ev xeletiye damane rexekê û şiyaba bi şêwazekî diyê ilmî yê yê rêkûpêk serederiyeka diya eqlanî digel melefê neftê kiriba û serederî û îlaqatê di xwe de digel kompanyatê biyanî de şiyaba ya serkeftî ba di vî biyavî de. Lewra Ev girifta girêbestên neftê bi heqîqet girifteke ku heta nûke îhtîmal e piraniya xelkê me agedar nîne ku ev nefta çawa tête firotin, çend bi van kompaniya çît, ev kompaniya çend mistefîd in li Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend şiyayê eltîzamatên xwe cêbecê biket beramber van kompaniya. Evan kompaniya çi gîr û giriftê diyêt qanûnî hene digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Em dê muhawilekên bersiva van pisyara hemiya deyn eb rêka vê xelekê. Lewre êkem xetwe wextê me divê dest pê bikên li vêrê de xwişk û birên hêja divêtin em diyar kên ku çar cûrê girêbestê petrolê teyn di navbera hikûmeta û di navbera kompanya. Girêbestê îmtiyazê û girêbestê pişikdarîkirinê di berhemînanê de û her wisa girêbestên xizmetê digel metirsiyê û cûrê dûmayekê girêbestên kirîna firostinan yanî şîra el mubah yanî ew tiştê ku dête firotin bête kirîn. Yanî ev çar cûrê girêbesta edbiyavê siyasetên naftê de têne bikarînan di navbera welatan û her welatekê cûrekê van girêbesta yê yê peyrew kirî yê yê kar înayî digel kompanyatê biyanî. Lewra eger em sekinê li girêbestê îmtiyazê, her cûrê girêbestekê em dê hewl deyn şirovekirinekê bidin. Ev girêbeste mafê lêgeryanê û dîtnevê li parçeyeke erdî dete wê kompanya xudan nefet, kompanya neftê, teb'en ji layê dewletê ve vî mafî detê ku lê bigerê, tenqîbê biket û û lêgeryanê li neftê biket û kompanî li vê rê dê hemî karê dîtneve û lêgeryanê bi estoyê xwe vegirît yanî hemî kulfa wê û eger hate dîtin bi kemiyatê bazirganî em bêjinê eke bi kemiyatê tîcarî çunke gele cara kompaniyek dê neftê gerê dê berê xwe biketê ew kemiye li bin erdî danîne eva eva pêtivî û pêşbînî kirî lewre eger hat bi şêwazekê Bi şêweyekê wek em şêmêjin bazirganî, tîcarî ev nefta hate derkirin û peyda bî, kompanya dê geyte qonaxa beremînanê û lêgeriyanê û divê dewlet hemî asankariya û tesîlata bi wê kompaniyê biket û ew kompanî bişetin kereste û alat û heta kirêkarê xwe û feniyê xwe û teknîkarê xwe hemiya bînît û bo temamkirina şolî. Piştî berhem derkevît nefit dê te firotin û pişkek ji qazancê xwe dê te dewletê. Yanî pişkeka wê ribhê xwe ew kompanî dê te dewletê. Yanî vêrê dewlet çi mesrefê naketin û wekû bêjin çi kulfe jî nakevîte ser. Ev tenê li vêrê ew qazancê derkevî cizekê wê qazancê dê bîte bo dewletê. Ev dibêjine van girêbestên îmtiyazê anku îmtiyazata. Ev cure teb'en hebû li bîdata salê wek em şên bêjin li salê pênciya û heta geştiya salê şêsta pişîngî hate lexwekirin li dîv qerareka hikûmeta wî serdemî salê şêsta de û gelek welatan teb'en bîdata emeliyata xwe de ev cure girêbesta gel Kompanyatên neftê peyrew kir çunke îmkaniyat nebûn û şiyan nebûn, lewra ev cûrê girêbesta piyade kir. Cûrê duyê ew cûre em dibêjinê girêbestên pişikdarîkirinê beremînanê yanî uqud el-mişareke bil întac yanî eva nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê digel kompanyat ket. El dî vê rekevinê teb'en milikdariya dewletê dê mîn te bi destê dewletê ve ya heman wan kêlgehê di neftê û desthilatê dê dete wan kompanya bo îdarekirin û karxistina weberemînana kêlgehên neftê û li vî haletî kompanya neftê dê hemî metirsiyê darayî yanî xuturatê darayî yê derxistin û weberemînanê bi stoyê xwe vegirît û dewlet jî dê hindek metirsiya bi destoyê xwe vegirît û li piraniya caran kompanyatên nîştîmanî dê bine pişikkarê sermayê digel kompanyatê weberemîner de. Lê kêşa serekî li vêrê eve ye xwişk û birayên hêja, heta nû ke hikûmeta Herêma Kurdistanê dî fiyasaya neft û gazê pêgirî pê nekiriye û hîç kompanyeka xwemalî nehatiye damezrandin ku ku bişêtin bîte pişikkar anku serpişik digel van kompanyatên biyanî. Lewra li vêrê kompanyatên biyanî gelek gelek mistefîd in ji van Eqdêt hikûmetê, eqdêt ku gel kompanyatê gel hikûmeta herêmê kirî di vî biyavî de. Eke sekêne layenekê dî eryê girêbestê pişikdarîkirinê beremînanê. Teb'en ji başiyê di vî cûrê girêbestan ev e ku kompanyatên neftê hemî metirsiyên prosegerayî û derênanê dê bestoyê xwe vegirin. Yanî hemî prosêt întacî û lêgeryanê û van tişta dê bi stoyê xwe vegirin û lê xalê nerînî çi ye li vêrê ev e ku hikûmet hikûmetê kesanê şareza hebin ji layê teknîkî û yasayî û darayî ve bo danûstandinê. Li gelek cara hikûmetê ew şarezayî nîne, şarezaya hikûmetê gelek gelek kêmtir e ji şarezaya van kompanya. Lewra dê bere ku danûstandinê di xwe de gel Gel van kompanya hikûmet feşelê tînît û hikûmet neşêtin bi dirisî di biyavê xwe de yê serkeftî bît. Di vî biyavî de xwişk û binên hêja wekû me gotî xalêt erînî û xalên nerînî yê teyîn. Xalêt erînî ev ne, eger kompanya destberdarî mercêt programê karî bin li derênanê yan weberemînanê, hikûmet wî haletî dê şêtin eqdê twa û girêbestê twan helweşînît, û digel kompanyaka dî de biket. Yan hikûmet dişêtin qazancê di pêşbînîkirî werbigirît bêyî pişikdarîkirin li sermayê de, tenê eger hez biket pişikdar bît. Lê xalê nerînî ev e, hikûmetê kesanê şareza divêtin hebin şileyê teknîkî û şarezayê ve, çunke evan kompanya sê tişta veşên serkeftî bin digel wekû. Dibêjin serkeftî bin û serkeftina wan zal bibîte bi ser hikûmetê de anku li îşlayê sermaye û îşlayê teknolojiyê û îşlayê şarezaya îdarî ve ev evan kompanya şarezayeka gelek mezin hey û serbor û ezmûnê gelek dîr û dirêjê teyn lewra di berevkê piraniya caran de ev kompanya di danûstandinên xwe de serkeftinê dest vetînin û şên hemî tişta û hemî merca bi ser hikûmetê bisapînin. Şilayekê dî cûrê sêyê xwişk û birênê ji ew jî dibêjinê girêbestên xizmetên metirsiyê. Ev girêbesta teb'en hikûmeta Iraqê vê gavê digel kompanya diketin. Yanî hikûmeta Iraqê vê gavê vî cûrî bi kar tînît. Ez dibêjinê uqûd el xidme anku girêbestên xizmetkirinê metirsiyê. Teb'en dewlet serperiştiya van hemî girêbesta diket. Piştîngî kompanî dirabît wek birîkar wekî wekîlek Bo cêbecêkirina çalakiyê lêgeriyanê û derxistinê û yanî lêgeriyana neftê û teban Iraqa berê û ya nûke jî her vî corî girêbesta ew diket. Lê ev girêbesta nabine egerê rakêşana weberemînanê pêtivî digel nebûna gerentiya pêtiviya ji karkirinê. Çunke li vê rê heqîqet yanî eger hikûmet Xwedan şiyan bît, xasatan eger kertê xwe xwemalî kirbît, bêguman hin pêtivî bi kompanyatê biyanî nabîtin. Lewra ji ber vê yekê hikûmeta Iraqê neçar e ku eqdê di xidmê vî corê sêyê peyrew ketin, çunke ev eqdê xidmê eve ne ku pitir zalbûna hikûmetê diyar ket, pitir hêza hikûmetê diyar ket û Gelek dewrekê mezin nadete kompanya ku bi keyfa xwe bişêtin qazancê xwe diyar bikin û pişka xwe diyar bikin û merca bisapînin ser hikûmetê. Lewra ev cûrê eqda li hikûmeta Iraqê de hatiye peyrewkirin pêçewaneyî Herêma Kurdistanê de. Li Herêma Kurdistanê de ew şiyan nîne, ew desthilat û ew sermayê pêtivî nîne ku bişêtin Mercê xwe bi ser kompanya de bisapênît, bi wê çendê ku bişêtin danûstandinê xwe de û her wisa mifayekê baş ji van kompanya werbigrît. Çunke ne teknolojiya heye hikûmeta herêmê ye, teknolojiya pêtivî û ne ew şarezaya îdarî heye û ne ew wek em şêm jî sermayê pêtivî heye ku bişêtin kertê xwe xwemalî biket û ev xwe kertê xwe wekû bêjin sekterê neftê bi rê ve bedin. Lewra hikûmeta Herêmê Kurdistanê tûşî vê kêşê bûye û van kêşa bûye digel kompanyatên neftê û heta hedekê jî ku hikûmet qerdar bûye. Ya çarê xwişk û birayên jî bêjinê girêbestên kirîna firoştinan. Ew jî ji wan girêbestê weberemînan e lê sermaye bo kompaniyê weberemîner dihête zivirandin digel qazancekî kêm. Paşan dê dewlet bîte xwedana erdê kêlgeyê bi temametî. Wekû Îranê. Îran vê gavê vî corê çarê bi kar tînît. Ewa dibêjinê girêbestê dikirîna firoştinan. Yanî piştî derxistinê teb'en Kompanî nabîte xwedana berhemî li wî erdî de wekû vê gavê li Herêma Kurdistanê heyî. Li Herêma Kurdistanê kompaniya biye xwedan hemî tişt. Heta nûke li Îranê kompaniya neşiyayne we beremînerê yanî Îran neşiya kompaniyê we beremîner rabikêşît û her car neçar bît hindek merca bigorît bo xizmetkirina ew kompanî dixwazin we beremînanê bikin li serê kêmkirinê nîvdewletî de bo lêgeriyan û pêşxistina neftê. Lê sererayê vê yekê kêm kompanya dest bi çalakiyê weberemînanê kiriye li Îranê ji ber ku ev eqde pitir di xizmeta dewletê de ye û wî mafî nadete kompaniyê ku qazancekê mezin biket belku qazancê dewletê li vêrê pitir e û dewletê îhtîmal e minet pê nebît ku neft bête derkirin û gaza wê bête derkirin û hema wekî bêjin dergeha veketin bo her kompanyeka bihêtin belku mercê xwe sepînîtin da bişêtin pitir li hêza xwe ya danûstandinê de serkeftinê dest vebînîn. Li vê haletî xwişk û birayên ji ev çar cûrê girêbesta teb'en piştî me dane diyarkirin hindek rastî bû me aşkera dibin. Ew jî ev e. Li hikûmet hikûmetê dinyayê çend hikûmetê teb'en xwedan nefit dewletê xwedan neftî çend şarezaya îdarî ya baş bît çend teknolojiya li ber destê we bît çend sermaye ber destê we bît dê pitir şên mercê xwe bisepînin ser van kompanyatên neftê yê biyanî de. Boçî çunke danûstandinê de bêminet in beramber van kompanya. Lewra ev kompanya divên we beremînanê bikin neşên li dîv heza xwe, li dîv ewa xwe bişêtin nisbeka mezin ya ya qazancî ya we beremînanê bi xwe re bikêşin. Ev corê duyê pişikdariyê li hikûmeta Herêma Kurdistanê de ew dibêjin uqûd li mişareke, girêbestên mişarekiyê yê pişikdarîkirinê naftê de û beremînanê de ev ye ev core ye yanî ev ev îxraye ye bû çêkirî bû van kompaniya ku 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 gelek kompanî bêne Herêma Kurdistanê û îstîsmarê bikin û we beremînanê bikin. Yanî heke ev corê xidmetê neba ev hemî kompaniya berê we nedikevte Herêma Kurdistanê de. Çunke nahên xwe li hemî erda bidene ker fayde we yê kêm bît. Û hikûmeta Herêma Kurdistanê ji vê rê de yekem xeletiya kirî ev e ku gelek gelek rolekê mezinê daye va kompanya çunkî ev corê girêbestê petrolê û yê neftê selahiyatê di hikûmetê kêm diket û bargiraniyê jî kêm diket û faydê wê jî kêm diket. Lê tiştê erînî ji vê rê çi bûye ev e bûye ku madem hikûmeta Herêma Kurdistanê ew teknolojiya pêtivî nebûye û ew sermaye jî nebûye û gef û gurê tehediyatên eqlîmî jî hebûne, mecbûr bî gelek mecbûr bû yanî neçar bû gelek li dîv van kompanya berde bi wê çendê de bên îstîsmarê bikin û weberemînayê bikin. Bes encam teban vêrê encam heqîqet yanî karesat çêbû bo Herêma Kurdistanê. Welê kir ku şîna nefit bibîte nîmetek bo Herêma Kurdistanê, ev rokeya bûye derdeserî û meynetî bo xelkê Kurdistanê. Yanî gelek cara îhtîmal e em bêjin xizge me nefit dernexist bo li Herêma Kurdistanê çunke vê neftê welê kir berê me hemiya da neftê û werîdatên neftê û aboriya me û hikûmeta me jî dûrê xist. Ji piştevanîkirina kert û sekterê diyet aborî bi wê çendê bişêtin xwedan aboriyeka serbexwe bît. Her çi nebît wextê qeyran çêdibin û û bihayên neftê nizm bin li bazarê cîhanî de me dît jî taban wextê bihayê neftê li sed dolara bûye bûye hidûdê 35 dolara 30 dolara me dît ka çawa kartêkirineka silbî ya ya nerînî kire ser barûdoxê Herêma Kurdistanê û bo ca Herêma Kurdistanê û û jiyara xelkî û bûye hokarê wê çendê ku ev qeyrane dirist bin li 2004 heta nûke û ji bilî ew xeletî diyê di hikûmeta Herêmê digel van kompanya û û dîv berdan bo van kompanya û pêdana rêjeka baş a qazancî û û rebhî ye ku bûye hokarê wê çendê ku ev kompanya pitir mercê xwe bi ser me bisapînin û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bikevîte bin qerê nîvdewletî û qerê di van kompanya. Çunke heta nûke li dî van pêşbîniyên me kirî teqrîben zêdetir ji heft milyar dolara qerê di kompanyayê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî biyavî de ji encamê Piyadekirina vî cûrê em bêjinê cûrê uqûdil uqûdên mişarekê yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heke sekêne hendek haletên dî xwişk û birayên hêja taban êkiş giriftê serekî di vê ev ye ku em bêjin boçî Herêma Kurdistanê cûrê girêbestin pişikdarîkirinê di beremînayê de hilbijartiye wek ku me gotî. Kompanyatê pişikdariyên neftê dê bine berpirs ji dabînkirina xizmetên teknîkî û hikûmeta Herêmê jî taban ew îmkaniyatê darayiyê mezin nebûyne û ew şarezaya darayî jî nebûye ku bişêtin yanî ew xwe rêvebetin vî kertî çunke wextê ne şarezaya îdarî hebît û teknolojiya nebît û û pare û sermayekê pêtivî jî nebît bêguman neşêtin Yanî rasta xwe bişêtin kartêkirina xwe ya mubaşir li ser babetê neftê biket û doseya neftê biket li wî welatî de. Lewre li vêrê wek em şên bêjin li demê dîtneveya neftê kompanyatên neftê dê bine xwedan ew berhemê li ser rêkeftî zêdebanî kompanya neftê li beramber metirsiyê digirî besikirinê dê zemanatê xwe welgirît. Wek ku me amaje pê kirî kompanyatên neftê dê gelek gelek mifadar bin ji Ji ew destkeftiyê ku bi dest ve tên ji encamê vê siyaseta neftê ya ku piyade kirî. Li vê rêsekê xwişk û birayên ji ew welatên cîhanê yê ku ev cûrê girêbesta ev cûrê girêbestê wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê bijnê uqûdên mişareke û girêbestên mişarekê pişikdariyê peyrew kirîn û gel van kompanya. Yekem welat Endonesya bûye sala 66ê, piştîngê Hindistan bûye û her wisa welatê Angola. Bo nimûne li destûrê Hindistanê de di mada 297ê rê de hatiye dan ku ev curê girêbesta di pişikdariyê di gel kompanyatê di biyanî de bêne morkirin, pişikdarîkirin di qazanc de bi mebesta rakêşanê bo sermayeguzariyê. Yanî hedef hemî ev ye xwişk û biranên hêja wextê xelkek berê xwe nede te deverekê bo we beremînanê ew hikûmeta wî welatî ya mecbûr e dîvberdanekî biket bo van kompanya bo wê çendê bişitin zortirîn jimara kompanya bo rexê xwe bikêşît û welê biket ku xelkek îstîsmarê biket û xelkek berev vî welatî pêngava pavêtin. Lewra hedefê hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî vî biyavî de eve bûye. Lê divêtin em ji bîr nekin ku her sê ev welate Endonesya û Hindistan û Angola ev ê ku ev sîstemê mişarikê digel kompanya peyrew kirî her sê welatan îstîfade ji van kompanya nekiriye û bêguman zerareka mezina tûşî zerareka mezin bûyîn digel van kompanya yanî çi ji wan welatê ku ma me ji pê kirî serkeftî nebûye di îdarekirina doseya neftê de li welatên xwe. Lewra em pêşbîniya wê çendî ji dikin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê em bar nakin serkeft ya serkeftî bît em bar nakin ew mifayê pêtivî bigeyîte hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em şên bêjîn ya serkeftî bûye girêbestê xwe neftê de digel van kompanya. Heke sekêne haletekê dî xwişk û birayê jiya pisyarek e. Îhtîmal e bêjîn boçî kompanyatên neftê di biyanî di danûstandina de bi ser hikûmeta de zal bin. Boçî yanî dayîmen ev kompanya, ev kompanyatên mezin neftê dayîmen di mifazatê di xwe de, di hevpeyvînê di xwe de ew serkeftinê dest vetînin gel hikûmeta. Êk ji ber teknolojiya û şiyanê destveynana teknolojiyayê. Çunke teknolojiya unsurekî serekî ye. Xala duyê şehrezaya kargêrî yanî xîbra îdarî û ya sêyê jî hebûna sermayekê mezin. Çunke eger sermayekê mezin hebît û şarezayî hebît îdarê de û teknolojî hebît bêguman hêza wê ya danûstandinê dê ya xurt bîtin di mifazatê di xwe de û danûstandinê di xwe de digel her hikûmeteka ku hevpeyvîna digel dikin û danûstandinê di girêbesta digel dikin bo mebesta weberemînan û sermayeguzariyê di wî welatî de. Xwişk û birayên hêja eger em sehkeyne qonaxê dabeşkirina berhemê neftê li dîv girêbestên pişikdariyê. Çunkî gelek cara xelkê me pirsyar ket aye ev qazancî neftê çawa tête dabeşkirin Herêma Kurdistanê sê qonaxê tên virê. Qonaxa yekê dibîte nefta Mulkane ew dibêjinê neft ribih. Eger em ser şaşeyê bibînîn ew dibêjinê neft ribih an ku nefta mulkane 10 sedê hikûmet bi xwe dibet wekû şirîniyên neftê li destpêkê. Ew dibêjinê neft ribih an ku ribhê neftê yê ku şirînayê neftê. Qonaxa duyê dibîte nefta têçûnê an ku nefta kulfê. Ya ku 9 sedê dête pêkînan ew jî dê bo sê teweran ête dabeşkirin. Yanî ew no seda me gotî bo sê tewera. Têçûnê sermayedarî yanî ya dibêjinê tekalîfê re'smaliyê çêkirina boriya û hêlê rakêşana boriya û înana keresta û teknolojiyayê û her wisa pêşkêşkirina xizmetguzariya bo ew deverê di nefit jê tête derkirin. Eldîv sîstema petrodolar û ew harîkariyê têne ewkirin. Ya duyê dibîte padaşt û xelat yanî harîkarî. Cuzekê wî dibîte harîkarî bo meselêt evê. Cuzê sêyê jî dibîte têçûnê di karxistinê û rêvebirinê û îdarê. Yanî ev no sedeye wisa tête dabeşkirin ser van tewera. Qonaxa sêyê eke em berê xwe bikinê, qonaxa siyê yê dabeşkirina naftê û serwet û samanê Neftê li dîv girêbestên pişikdarîkirinê, ew bîte nefta qazancî anku neftul ribh ya ku 6 sedê pêk têt û bo du layenan dabeş bît. Layenê kompaniyê anku qazancê kompaniyê bi rêjeya 15 heta 35 sedê ev ê bîte ribh bo kompaniyê û layenê hikûmî wekû Herêma Kurdistanê ya bermayî dê bo yête tirxankirin ew jî di hudûdê 25 yan zêdetir. Yanî kewate Li qonaxa sê de xwişk û birenê ja piştî tekalîfêt sermayedarî têne derkirin û tekalîfêt. Îdarê û xizmetguzariya û hediya û xelata û harîkariya. Ev şê sedeya dimînî tu li vêrê ev e teqrîben mabeyna 15 heta 35 sedeyê dê wekû qazancê wê dê bo kompanya çît yan mîn teve 25 sedê yan pitir teqrîben dê mîn teve bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji ber vê yekê dê berê xwe bike wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê her bermîleka naftê firoşê dê berê xwe bike wê bermîlê eger 40 dolara jî firoşît an 42 dolara an heta 50 ya teqrîben cizekê mezin teqrîben heta 10 12 dolar teqrîben jê vedibin yanî wekû wekû ev mesrefe hemî çît bû kompanya û bû awana. Lewra vêrê heqîqet yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê tûşî îhraceka mezin bît vê yekê de û îhtîmal e lêktêgeştinek jî nebît wekû bêjin xelkekê ev tesewire nebît çunke hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye bi emelî vê çendê şirove biket bo xelkê xwe ku girêbestê şirovekirinê û girêbestê wekû bêjin yê pişikdarîkirinê vî rengî qazancê wê dihête dabeşkirin bo sê qonaxa yan mînteve bo hikûmeta Herêma Kurdistanê teqrîben 25 sedê heta 30 sedê 35 sedê yanî zêdetir nîne ji parê naftê ye ku wekû ribh wekû qazanc bo hikûmeta Herêma Kurdistanê idmînteve. Eger sekê Vê xişteyê xwişk û birayên ja heman wekû bijîn sûret te ser qonaxê tersê qonaxê têde dabeşkirin yê naftê ew jî 10 sedê wekû milkaneya hikûmetê wekû me gotî bîdayetê qonaxa yekê biştê nafta çalakiyan 10 sedê wekû bi hikûmetê çît ya dibî te 9 sedê 9 sedê ew 9 sedê ji bîte tekalîfêt sermayedarî û tekalîfêt rêvebirinê û padaşte û û her wisa tekalîfêt rêvebirinê û îdarê ew jî teqrîben 9 sedê ye yan mîn te ve 6 sedê 6 sedê jî teqrîben 15 heta 20 sedê dê çît bo hikûmetê û û dîsa ya dî jî teqrîben 25 sedê wê ve dê mîn te ve bo hikûmetê yanî vê şiklî ser belêndera û sercem belênderê giştî û puxta nefta belêndera biyanî wisa tê de dabeşkirin dîf ew reqemêt em bînîn el dîf ev şirovekirina me diviyayî bideyne ew sebeta ew sê qonaxêt ku me vê gavê me diviya şirove bikîn. Eger sekeyne dumayîtirîn tişt xwişk û birayên hêja ew jî amarek yanî çend nimûneke ji rêjeya nefta qazancî ya kompanyatê biyanî li Herêma Kurdistanê. Sekênê me çend kêlgehê teyn li Herêma Kurdistanê ev kêlgehê serekî ev ê ku ev rûke heng bînin li ber çavê te we. Hindek kêlgehê serekî ne me wekû mînak me diviya me dixwest bo hewên hêja bidene diyarkirin ka çend neft çîtin bo kompanyatê biyanî wekû fayde wekû qazanc. Li kêlgeha Teq Teq li parêzgeha Hevlêrê li bîte teqrîben 15 heta 27 sedê bo kompanyatê biyanî çît. Li kêlgeha Şêxan 18 heta 35 sedê, kêlgeha Kurdmîr 28 heta 40 sedê, kêlgeha Akrê ku li Bicîl e 20 heta 38 sedê, Heqlê Germiyan 16 heta 35 sedê, ya Şêx Adî ew li Şêxan 15 heta 30 sedê wekû nefet ev bi hukme bo kompanyaya û her wisa 18 heta 35 sedê gaza siruştî ev jî wekû fayde wekû ribe bo kompanya çît ya tawkê li Zaxo 16 heta 38 sedê wekû nisbe bo kompanya têt yanî rêja piştgdariya kompanya di vî biyavî de Pîre Megrûn li Silêmaniyê 16 heta 32 sedê neft 19 heta 38 sedê gaza siruştî li kêlgeha Mîran 15 heta 30 sedê nefte û bo neftê di biyavê neftê de û 18 heta 35 sedê gaza siruştî ev e çend nimûne bûn xwişk û birayên hêja yêt wekû em şên bêjin yêt rêja pişikdariya kompanya et nefta Herêma Kurdistanê de. Yanî kewate li vêrê em wekû encam geştîne hendek encama li vî biyavê de. Me her encamê negatîfê teyîn yanî yêt wekû bêjin yê nerînî yêt erînî. Aya hikûmeta Herêma Kurdistanê çend îstîfade kiriye li dîv sîstemê vê em wa dibêjinê girêbestên mişarekê digel van kompanya û aya hikûmeta Herêma Kurdistanê bilmiqabil çend zerer kiriye. Ev hukmê hebûna van girêbesta. Bi kurtî em şên bijîn. Ew mifayê hikûmeta Herêma Kurdistanê ev e kiriye ku ser ser wek bijîn ser berîka vala ser wek bijîn em kurdawî dibêjin ser çineyê tu bûye xidana vin prosên neftê û kêlgeha wan û wek dibêjin tu bûye xidan sekterê neftê û boriyên neftê. Ev e teb'en mifayekê baş bî û layenekê dî jî yê baş ê ku wekû mifayê divê girêbesta ev e bûne ku hemî metirsiyê derxistin û pêşêxistina kertê neftê yê di van kompanya teb'en bi stoyê van kompanya ve bûn. Yanî yê di vêrê mînte ve bi tenê îdarekirina hikûmeta Herêma Kurdistanê layenê fennî û layenê piştgiriyê yasayî. Lewra ev jî wekû xalê erênî bûn yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ya sêyê jî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka van girêbestên neftê şiya wekû em şên bijîn piraniya wekû zortirîn kompanya tê baş bi Herêma Kurdistanê rabikêşît di biyavê neftê de û sermayeguzariyê û îstîsmara neftê bikin li Herêma Kurdistanê. Ev e em şên bêjin wekû bêjin xalêt erînî bûn yêt ku hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê xalên negatîf çi ne yêt xirab? Ev e ne ku rêjeka mezina qazancî çît bo kompanya yanî divêtin neçûba bo kompanya. Ya duyê gendeliyeka mezin çêbît di iqûdê di naftê de digel kompanyatê lokal yêt mehelî yêt ku karê veguhestina naftê re dibin û îdarekirinê digel van kompanya cizekê mezin taben Gendelî, sebebê gendelî ev ye, wextê ew kontaka çêdibî di navbera van kompanyat gel berpirsê siyasî û gel evê di xudan kompanyatên mehelî, a li vêrê de li vî biyavî de gendelî çêdibît. Bo dizîn û jibarbirina cizekê neftê û ribhê neftê û şirînayiyê di neftê û her wisa xaleka dî ya negatîv ev ye ku gelek qerê di van kompanya dikevne ser hikûmeta Herêma Kurdistanê wek ku me nûke dîtî. Tenê qerê di van kompanya teqrîben pitir ji 7 milyar dolaran e û her ev sekterê neftê sekterê neftê bûye ku bûye hokar ku qerê dî jî bikevne ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Dabezîna wekû nizimbûna bihayên neftê li bazarên cîhanî de, diristbûna qeyrana darayî, neçarbûna hikûmeta Herêma Kurdistanê bo peyrewkirina sîstema paşekewta mûçeyî, hemî welê kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir ji em şên bijîn pitir ji 28 milyar dolara qerdar bît heta nûke. Eva teben eveş encamê peyrewkirina vê siyaseta xelet e ya Eqdên mişarekê digel van kompanya ev silbiyatê wê û îcabiyatê tune me diyar kirin. Hêvîdarên teb'en ku hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî dîraseka hîro û wird careka dî bi wan girêbesta bi wan ewa pêtiviye ku lê zivrîne vêket wekû bêjin miraceetekê biket bi van girêbesta Çunke berdewambûn ser ve girêbesta nabît heta heta berdewam bît sevîn namatê mişarekê yê bi girêbesta divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê bişêtin gorînekê di van cûrê girêbesta biket da zêdetir xisaret nebît di vî biyavî de. Vê çendê bîneyê têja xwişk û birayên hêja em dihîne dûmayîka vê xelekê ku me terxan kiribû bo babetê girêbestên neftê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heta xelekeke dî bigihîne fêk bo şirovekirina babetekê dî dê bêjine we her serkeftî bin.